دەم باش هون دیسە بخێر هاتن. ئیرۆ ئەمێ بەحسە 5 تیپێن دن بکن ji ئەلفەبەیا me ya şêrîn ka em dest pê bikin. A. Esman. Dest. Pencere. Esman şîne. Ê. Êvar. Stêrk. Sê. Sê pisîkên min hene. F. Firoke. Heft. Berf. Firoke difre. G. Giya. Agir. Ling. Giya keske. He. Heyv. Dahol. Guh. Heyv dişevan da xuya dike. Gelek spas. Em ê carekê dî hevdû bibînin.